Diyarbekirê bê ka parvekirin çawa ye? Ka wer? Ka wer wer em bi kerem kirin berê xwe bidin Diyarbekirê. Hevalê min Ahmet Yokuş li malekî ye. Ahmet! Siba te bi xêr be dubare. Cejna te dîsa pîroz bi mimbarekî be. Cejna malbatê jî pîroz bi mimbarekî be. Ez dibêjim ku bi taybetî ji rojiyê de te nanê sivik dixwin sahûrê paşîvê. Ca roja cejnê goşt e, birinc e, tirşik e, savar e yanî nanê giran e. Gelo malbat çawa çi jê kiriye û pîrozbahiya cejnê çawa dikin? Ez jî dubare cejna we pîroz dikim Huseyîn Eker. Weke ku te jî gote, bijîşkî hişyarî dan beriya êdê, gotin we mehekî rojî girt we xorina nexwire, xorinê giran nexwirin lê belê mixabin welatiyên Diyarbekir di êdê de Xorinên gelek xweş çêdikin û hişyariya bijîşka jî em bêjin ewk nakin. Niha jî em li navçeya Qinaqaya Pinarê ne, li malbata Arslanoğlu ne, wan jî me qebûl kir, em jî hatin, me jî îdane wan pîroz kir û em jî hatin ser sifra wan a îdeyê. Niha kamermanê min Ayhan jî eşê dirine, malbat bi hev re rûniştine, hatine hev û xorina xwe dixwin, xorina cejnê ye ev. Herî zêde xwarinê xweş di îdê de amade dikin, çê dikin û bi hev re xwarina xwe dixwin. Ez dixwazim xwiyê xwediyê malê bidim naskirin. Ez benê navê we çi ye? Hûn çend sal in, çend sal in li Diyarbekir in? Ez Ramazan Arslanoğlu, ez li Diyarbekirê xwedê da me. Elhamdulillah roja me pir xweş derbas bû, eydiya me pir xweş derbas bû. Em serê sibê em Rabûn em çûn camiyê, me nimêja îdê kir, corê jî em çûn ser mezel cem diya xwe, cem bavê xwe, çem cem mezinê xwe ne, cem nasê xwe ne, me wa ziyaret kir, me gişa selef li wa da, me îdê wa pîroz kir û em hatin mal malbata xwe û em ana nanê xwe dixwin elhemdullah cîranê me ne, birê me ne giş hatine elhemdullah em giş pevra ne. Eyda ceşna pîroz e her kesî pîroz dikim eyda her kesî pîroz dikim. Eyda vê dera gerçekten pir xweş derbas dibe. Elhamdulillah çok şükür em memnûn in. Xwedê Teala her royê me a eydî bike înşallah. Belê spas dikim em ji we re. Niha xanime malê heye em pê re jî xebirin gelo ca çi xwarinê çi amade kirine. Diya min te ji bo îdê te çi hazir kir ji me re? Wele me çorek hevîr kir, me çorek çêkir, me birinc çêkir, me tirşik çêkir, me dolme çêkir, me vana çêkir. Tirşa meftûne çêkir ê Diyarbekir tirşa meftûneyê bi simaqa çêdikin. Me wî çêkir. Me mirîşka Ê gundî çêkir. Van xwarina her roj çêdikin an ji îdê de herî zêde çêdikin? Çêdikin em wek gişa çênakin ji bo eydî têdî me re daha pir çêdikê. Nîvanê me tê derin diye, hevalê me tê derin. Yanî hûn hem ji xwe re hem jî ji mêvanê xwe re ne? Erê em ji nîvanê xwe re, hem ji merivê xwe ne, hem ji birayê xwe ne re, hem ji zarê xwe ne re, tornê xwe ne re gişa çêdikin. Ew jî tên dixwin elhemdullah şukir ji bo eydiyê. Eydiyê me xweş derbas bû înşallah. Spas dikim dîsa îda we pîroz be. Ez minê em we bidin naskirin navê we çi ye? Navê min Îbrahîm Selim Aslanoglî. Birêz Kekê Îbrahîm îdê berê çawa bûn ê niha çawa nin? Wela eydê berê jî xweş bû anka jî xweş e. Wexta merî misliman bin merî urf û edetê xwe dewam bike tim xweş e. Wexta merî urf û edetê xwe dewam nekin merî li eydê berê digerin. Li diya xwe bavê xwe digerin. Niha hûn çi îda hûn jî hatin mala birayê xwe ne wisa? Em hatin mala birayê xwe em me got eydê wan pîroz bikin. Elhemdulillah çok şikir me rojiya xwe girt îro em eyda xwe dikin. Em dikarin bêjin baş û ku îd heye ku meriv hev dibîne. Elhemdulillah kî eyd heye em tên ba hev em hev in dibînin. Em eyda we pîroz dikin, eyda hev pîroz dikin. Em jî îda we ser navê TRT Kurdî hemû pîroz dikin em jî. Belê Husên Eker, niha we jî temaşe kir, malbata Arslanoğlu îdana hev kirin, xwarinê dixwin û îdana xwe jî her wiha dewam dikin. Li Diyarbekir di alî dinê de jî dîsa serdana qebrîstana jî heye. Welatiyên Diyarbekir diçin goristana û Îda miriyê xwe jî her wiha pîroz dikin. Ez tişî jî nêka jî bêjim, Şaredariya Mezin a Diyarbekir ji bo welatiyên Diyarbekir bi rehetî gera xwe bikin, serdana îdê bikin, otobêzên şaredariyê jî îro her wiha belaş Husênê ker. Ahmet gelek spas. Mala te ava be. Dubare cejna te û cejna Gelên Diyarbekirê pîroz û mimbarekî be. Bi rastî cejn bi kerî rê caneka bi hêviyeka mezin dewam dike.